Evrikez yazatî me cihê best tools Duhok. Edewatet girêdayê edey kerestet bînasazî hemî li vêrê bi se'rê gelekê minaseb. Se'rê cumle ji ber çi se'rê cumle ji bîr nekin di ciha domekî nîşa dem werin seredana bikin heker se'rê tuana li dî vê nebûne vez bijim heqê we hey. Kiriya vêrê naden cihê we biçekî yê veder ev tiştê xwe gelek erzan firoşin. Û hemî babetê kerestet bînasazî jî taban li vêrê berdestin. Sekê mesela venûke destkêt heyn, destkêt plastîkî ne, yê darî ne, yê tasinî ne. Ev e meselen kîlonêt kamilêt heyn ku destke û cûze ev ez ev wekî vê nike. Sekê ev e destk û cûze kamil. Se'ra vê li vêrê ev e. Se'ra kamil 5 dolar û nîva. Mistehîl ev se'ra tu li cihekî bibînî bi vî bihayî ya kamil 5 û nîva. Vêca destkê dergê yê hey, destkê meselen plastîk yê hey, destkê asin yê hey. Yê darî ye hemî babet xwe vedigirîtin. Bi se'rê wan xeyal erzan. Deskê kamil tu ji virê bey husa bi vî ewê dî bi kîlon û kamil û 5 dolar û nîva yanî ev se're gelek minasib in. Her wisa tên jêk cuda jî. Ji bilî vêrê jî bîna têt babetê girêdayî kereset bîna sazî sehkê ji hemî babeta heta ku derê tu çî hemî babet yê necariyê ne yê bîna sazî ne vêca li vê rexê meselen were ve bû nimûne têlêt necara bigire ji birxiya bigire Yanî maşallah cihekî gelekî berfireh e. Se'rê tu xeyal erzan in. Ev babet tenê hemî nêzîkî 3000 aytema li vêrê berdest in. Cihê Best Tools Duhok. Cihê wadê ji derve jî nîşa wedan. Temen ev babete tenê jî geteyn. Ev ê karkirinê, ev malî dê avê ne. Babetê girêdayî kariyê. Temen hevê hemî zeman û garantî ev ê qayîm. Ev babete hemî ê teyn, ev ê teyn. Edê nû kes cihê wan ji derve nîşa wedan. Piştrastim her kesekê bêt. Taban ev êrî cihê se're cumle û mufrad e. Yanî kî to kum tête firotin. Dukandar tên xuşta ji vêrê diben. Her dukandarekê vî cihî bibînî tim sekete se'rê to dizand ku xeyal erzan e. Ji ma re dan me ser şaşê û dij derve cihî nîşa we de.